Li bajarê Mêrdînê gelê Suryanî cejna Yaldoyê pîroz kir. Li mîdyatê xelk çû derê û li bir dakirin. Li Dêrîka Çayêmaziyê jî Zekeriya Sabunciyê Ermen beriya çûyîna Stenbolê di cejna Noelê de çû derê û li bir dakir. Zar û zêç, kal û pîr, jin û mêr bi dehan kesî berê xwe da derê û cejna Yaldoyê pîroz kir. Ev der midyata Mêrdînê ye. Gelê Suryanî ji bo cejna Noelê yanî cejna Yaldoyê merasîm li dar xistin. عيدما عيسى مسيح دوش كنيا طبي أمهاتن ديري دير مربرصوم ما نميجي خوكر عين اخوة مكر ما دعاكر جبوي ابن اخوشي هريج دنياي وش تركيا حمو واز عيدة سوريانية حموا اي دنياي اسبيروز دكم Bi vê yekê cejna xwe ya Yaldoyê pîroz kire. باورگا وکا هر فکری خو هر یکی وکا عادتی خو مل میجا خو کری عبادتا خو کرو امی چنا مالی رو نمی خو نه خو خلوت سخ و سه روزا عید ما هیا زاتانی رو روزا پیشیا و پشتراد سوقا چکما یا ساقی هیا و عید ام دور حفدو تلفون بیب او بیب قطلا مجدکن وکا انسان حموها Ev der jî Dêrîka Çayêmaziyê ye. Zekeriya Sabunciyê Ermen ê 63 salî di cejna Noelê de çû derê û dea kir. Sabuncû piştre çû bad û ermenan û cejna wan jî pîroz kir. Ez ê jî ev eydiya me Noelê de ez ê herim hinda sêl aîla xwe İstanbul belê ez herim mugaz bê derê bên derê dua xwe jî bikim çünkü zamanê pandemî de Paskalya de ez neçûbûm İstanbul rê girtî bû eydiya xwe bê derê derbas kir. Bültena me qedika ê bera bixêr.